Bila dinya bizanê Behişta ser zemîne Behişta ser zemîne Behişta ser zemîne Behişta ser zemîne. Silav û dembaş bînerên hêja xweşdivî. Bînerên kenalê Nîber. Ez Viyan Ebas digel hewe da bo pêşkêşkirina bernamekî bi navê Warîn. Warîn bernameke di her car li warekî xizmet diha werket. Ev care jî em ê dihatîne gundê Wermêlê. Gundê Wermêlê gundeke ji gundê Doskî ye. Em di sehkeynê kanê rojanê di vî gundî çi awayekî bi rê ve diçin û ser çi jiyana xwe bi rê ve dibin. Gel me da bîner bin. Kurdistan ya rengîn e, hemî girk û kanî ne. Kurdistan ya rengîn e, hemî girk û kanî ne. Bila dinya bizanî, bila dinya bizanî. Behişta ser zemîn e, behişta ser zemîn e. Behişta ser zemîn e, behişta ser zemîn e. Nûke jî em dev du kesê dixweş dibîne di gundê Wermêlê Îmamê Memûn û hevjîna wî ku Îmamê Memûn wextê xwe de muxtarî kiriye. Çawan îmam baş? Baş elhemdulillah sax bin gelek xiratin te hatina hej dîn bû bê pêkê ew dî dîtinê û hatine def me li gundê Wermêlê. Tu başî xale? Ser çawa bi xêr û silamet. Hûn jî bi xêr hatin ser çawa. Bi xêr hatina we dikin bo gundê me. Gelek bi xêr hatin ser çawa. Mam tu bi me behsî gundê Wermêlê bike. Carê destpêkê de bizanî navê Wermêlê ji çi hatiye. Bo çi bijnê Wermêlê? Wermêlê ya li serê girekî. Berê de yanî ew girê bilind bî. Belkî wî wextî ya gotî werin milê. Yani wer milê, wer milê ji vê rê têtin bêjin wer milê ji vê rê hatiye. Belê. Mam em bizanîn ka wer milê çend mal in, çend serok xêzan in, çend çi îcax tê de dijîn? Teqrîben heft heşt îcaxê tê de heyn. Çi û çi ne? Navê tona mala Birhîmê ye, mala Kulavî ye, mala Elî Osmanan e. Ev ê dîtirê ne li bîra min in. Belê. Çend serok xêzan in? Teqrîben hezar serok xêzan te hene gundê Wermîlê hemî bes ba neyê gundî bi xwe. Yê nûket jîn çend in? Nûket jî deh malek wisa ew jî jîn ew jî hema bêrê car tên car çend wisa. Çend nifûs in hîn gundî de nûke hazir? Teqrîben sed nefer ser bi zor tê hebin nefer. Sed sedek bele. Yanî havînê ji san havînê pitir lê tên? Ne havînê hema ew tên û diçin hindek. Hindek tên û diçin ev e. Bes namînin el vêrê. Bes ew ê mînin kêm in. Belê. Mam em zanîn devera ser kîş bajêrê ve hîn bo xilmetê dixwe tu rojane çine kîrê yanî nesaxiyek bîtin pêdivî rojane bin. Em tabi'ê nahya Bamer nîne. Û ew xesteka li def me li vêrê dikanî bala vê hey bo van çend gundeka ew doktorek rîn te xwarê û pêdiviyet rojane yê xelkê van menteqê. Mam cîranê te we kî ne gund? Çi cîran in hewa? Di cîranê me ve Babîrê ye, Gereguhê ye, Bankan e, Pasê ye, Kanî Belavê ye. Hema. Serek vetin û çin hîn gund û gund. Em pêk vetin û çîn û gelek û. Yani jin bi jin hewe guhartîne xizmanî hewe kiriye gel. Bele mirovaniye hemî peyve belê. Û sere deriya xelkî gundî bi xwe gelê derve û navxweyî de çawa ye digelê? Xwedê ya baş e belê ne geleka baş e. Yani bu taziya û şahiya û hemî gelek serek vetin û çin û behî be tiştek be hemî peyve tên û çin û Gelek bû baş in belê. Baş. Ma me zanî ku te berî berê de wextê xwe de tu muxtar bû. Belê. Ça bû wî demî? Xwedê wî çend sala kiriye? Xwedê 11 sala muxtariya kirî. Ça bû wî demî de? Xwedê hingê gundê boş bî. Teqrîben 50 60 malek gundî bîn û gundê ava bî. Bes her pîç pîçe gund hate berdan û heta nûke. Weke vê kêm mayne lê. Bo çî berdan mam? Gund bo çi hatiye berdan? Jiyara di gunda nîne wekê dî xelkê gunda neşib gundî bijît û nexweşiya mesela. Û hatiye gundê we hatiye talan kirin, enfal kirin? Enfalê 88ê hate enfal kirin belê. Belê hatine enfal kirinê teqrîben 43 4 Zalamê 18 salî hikûmetê birin berze kirin heta niha jî berze ne. Carekê bi tenê enfal bûye gundê we? Belê enfal belê. Sala çendê bû û careka dî ava bû? Û kengî ava bû? 88 em ji em çûne Tirka. Em 4 sala mayne li Tirka. 4 sala mayne li wê Bajiyara wê jî ya gelek a nexweş bû ya tazî bû derman da me heta bi me samana derman tire nav da. Heta noto duwê em Kurdistan rizgar bî û em hatîn careka dî ser gundê xwe me gundê xwe ava kireve. Bes ne li cihê gundî ew cihê gundê berê Me li vêrê serşareyê derfet dît vêrê ya baştir bî bo xelkê hingê dewar û tişt û nebîn erdekê dîr bar jî nedixweş bîn biçinê. Min wisa zanî ku gundê we hatiye guhartin yanî berî nûke li cihekê dî bû. He belê. Kî ve bû hîngê? Berê vey mila hebî. He. Bo çi hatine vêrê hewa guhart cihê xwe? Xwedê min gote te manê ji ber hindik ku vêrê nêzîkî şara bî. Rêk rêbar neçûnê û hingê jî alemê dewar û filan bêva nebîn bi xwe bişên jiyara xwe bi rê ve ben. Mesela erzaqekî bînin, tiştekî bînin, ne tişan bînin. Û rojanê xwe hîn çi diborînin mam nuket? Xwedê ma me bîstanê te hîn em çîne nav bîstanî em tişta fêqiya û. Mam bûm behsî berê bike gencîniya xwe. Te çi kar kiriye? Yanî şivanî, gavanî, navbîstanî, felahî çi tişt. Xwedê bara pitirê me navbîstan û ew şulkî kirî. Çi hebû navbîstanê? Xwedê hemî new'ê fêqî me hebîn. Belê. Çi fêqî? Xwedê sêva, şimêwa, tirî, henara, hijîra, gîza ew tişt hemî em wana şîn dikeyn. Belê. Wekî dî ez pêşmerge me jî. Belê. Nike pêşmerge me. Û nike jî? Belê. Te bi sêra xaleta xwe bikim. Xalet te gencîniya xwe de çi kar kiriye? Xwedê min çi nedikir. Hema şûlê malê ye. Çima te çi nedikir? Xwedê hema pa me hend nexwende çunku em çûbay nexwandinekî. Hema piştî min şî kiriye hema bes şûlê malê hema me hende çêl hebîn belê ne wala me şûlê pazî yê bizina nekire bes yê çêla hema esl mal bû me doşim û biçik jî tişta denê hema wisa. Ma şûlê min e rojane ew e. Te doşîn? Belê. Te her roj? Her roj ez doşim. Spêdê êvarî belê. Ez çim çêlê doşim. Bes ya li mal ne berdayne an çi gavan bernînin belê. Berhemê hat firot yan hewa bi xwe? Xwedê hema bo malê ne wala. Xwedê hema me bi xwe dikir eja jî penîr û hema şîrî wisa me bi xwe jê tîna. Têra rojane. Gel me nînin çikî pîçek bîn hema bo rojane bî. Xala bi me bîrhatineke xweş bêje. Rîda digel te he ku te yanî Nav gundî de bêten yan jiyana te de yan gel çêla doşînê. Wala ma ger her cara ez çim çêlê doşim te hendî te pê xwe bilind kir dana ser pê min. Ez jê tirsim gelek bû hendê bû min nexweş ez çekê çêla tirsim heke. Ez elimtî me ve pa çend sal e doşim belê. Ve 10 sal pitir e nene bî jî em matîş çêla dikin. Bes gele bû min wisa çim çêlê doşim ew pê xwe dan te ser pê min. Ew pişeke gelek têşîn. Gelek têşîn. Biraz asabî lê tê. Weş tu çi dikey? Tu Ez ê besê dî naçim careka dî ez ê werî jî. Çêlê naqutî? Wala nde ca min diquta jî. Heke ez êziz dibîm min diquta jî belê. Bes şîr nerêjî te muhim e. Bes şîr nerêjî tu wekî dî erê bi Xwedê. Wala gele cayê rê dî he bi Xwedê min gele ca hema xir rê rê. Asabî. Xwedê baş e çêla me miskîn e. Hindekê teyn tar bîn bes hindek jî gel et baş in. Et miskîn in ewlan baş in. Tu hatî de were kurê me. Ka were? Were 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 bije bay bay. Ka were me ba. Bay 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 he. Bije xalê bay bay. Navê te çi ye? Bije navê min Rewan e. Navê. Ma tu me bîrhatineke xweş bêje. Careke em ji Dihokê hatîn. Em terektirê hatîn. Heft neqila tayra terektirê pencer bî. Û em terektirê dabîn. Her ca em ne heta em ji Dihokê hatîn evêrê. Heft neqila tayra terektirê pencer bî. Ji me digot em çi cara gehîne gundî bi terektirê. Heta em geltîn bî şev. Erê wala. Me nexweş bûye gelek hingê bû min. Ew kê bû hewe çê dikir her mamoy bû. Hema ev xwe fîter bî. Te çê dikir? Bele. Nike tu gelek westiya. Walla bes ba banê hingê wesa bî. Wekî seyaret kêm bîn, seyare nebîn, terektir jî bi dest alemê nediketin. Nike ew terektir heye? Bele nike ji me ye hey. Dê paş çîne ser. Bele. Yo bar kir ya nike jî. Dê bila ser çi. Rast hene rast. Bele ve bîstanê me ne serî. Çinîno bacana û lobîka û hema şûlê nav razî dikin zeyta û ev xwe ma be şûlê me ma eve ne belê. Şûlê gundan e pa. Mirov çi te nav bîstanî çi tiştê hev pê ve bin mirov ya mirov biketin. Mirov dixwe to. Dixwe to tîn ta malo firoşî dê firoşî to belê hema naçiye dikanê tu li hîviya ra tu bînînî elhemdîllah ne wala gele baş e îdareke xweş e ya baş e elhemdîllah. Reza ve hema tiriyê pê ve me yê mizeyt kirî û xwarin û birin firotin û hema vigavê jî hinarin û sêvin û hema çi dixwestin. Ne wala. Wala baş e. Çîne rina xwe razê hewe. Çi? Ewe diken ki çêbin işte ne çêbîne? Ne ne be çêbîne bîne. Diken yani masa diken? Evet, evet, bikin درسته. Evet, bikin ya درسته. ايه yani mastar lê Belê. Belê mastar zaten. Mekirî bicavet biçî ket. ايه ايه Em her tîn. فلفل هنده evet tîjin. فتيجن Belê, evet ava mazin ev şirin. او Belê. که gelek tamına ve. Her tamı gelek. Benim tiştemir desti xwe çeke gelek xoşe. Allah nakirin ilam zibistana şitab kirin heke em her havîne xire em ya fiqiyê vara ve. Ey والله ama baş خود Belê. bereket de Boy saxlam tire belê. Her ola. Evet jî hijîre. Kişek eve? Bebe nahatine. Pê ve heyn bes ew noy nexwarin bê gövê sarma bi ser dahir. Aha. O dikengi çebin? Ew çû biharê yani salakvetî havînê çêbibe. Xoşin, mazın bin. Ha belê. Bes par serî nike teniyet bi çêbiyet pê ve heyn. Ki havine vara xoşe. Cöre ki havine yine defa de alaka ki dişte. Bila bila ne ne. Şugava bin bixêr bên. خود استرازی خالت این چاپ وگیری نه اسم ممنون. فقیه من شعبتن وارن تری بخبن. سیوا بخبن هنارا راضی ببن. بیت شلا خود برکت بخته. نه نه تشتی تن چگاوا این bin bixêr bên. استرازی ما ما چیه؟ Ev hermîke. Hermike. Ha belê ew hermîke ew jî havînê çêdibe. Ew jî havînê. Nîvekî ji bo havînê çêdibin. Belê. Me nazanin di havînê. Erê ne de havîne de. Havînê vê gövê vê gövê jî teyn. Ya bakam nabînin. Em dê bînin Dem navrazî. xwe alakekî bêhneve. Bila. Ser çawa Ne teyn. memnun. Lê bu alakê tijî kêm xwe ben. Ev jî silkin. Ha be. Eve? Belê. Ev ev silkin. Belgê jî xweşim bu xwarinê û serkê jî ew jî dikelîdin. Ha. Eva jî kelî ne? Ev jî xir xezrawata. Eve? Hazrawat. Ev xiyar bîn bes ba xiyariyet hişik bîn. Turizî hevenî nin. Tulucî jî ev jî tulucî bî ha be. Ev tişik bî. Abû çeşik bûne. من وقتی وقت از وسطان أوه. از پاییز. و hevakirin bixwe? بله یعنی Ê چی؟ baş e. بله. Biryar da ez bime gundî. Ez li gundî jî mediye be. Mona. اوه کرفسه Eve. اوه طبره. Ew tibra. Eve tibra mavê me em. Ya vay. Çend la ya sura. بله. Bikin berî xirab bin. Tam keme jî. الله. Destem tu jî bû. Baranê çî. Memnun xalet. Zehmet nebe. Eve alawe. اوه Eve. الله ايش برزي. الله باشه. Eve lawe. Çav met xoşin ha. اه. E, çi dîmam? وده حلو كان. Mhm. اوه مجمجه. بله. وهذا دي Ew bino het çi ew ha? Aha, او كلامي. gelemî. E gundur nînin? گندور نمانه به امدی برن. Çi wext şîn bin? هاوینی. Havînê. اوه كلامي. Aha. بله. An. جا خالت چه عادت گوتی از بوان آهم تو صحبتت خوش کی؟ خودی. قاری تجارة ناخفتي نبو كاسة ای بلا از اول ایک بم. تمام تو اول كاسة از بوتا تاخذ ای از ممنونتم. سر چوا ممنونم از ممنون. چی بابي بخير تعزیز منی خالت از قربان سرت. Ji ber devir kefê qîzîne te çikî tê hatiye nav bistanê. Şansa min e dê. Eh. Miroveka bê şans Bije bije eker mitirî xwe. Bije çav pişên firavîne xwe. Xwe xweş e. Çendê xweş e. Taziye lewa. Evet du rojê dîp çime gunda gundê tu gêt hewa di qela bim xwedê. Belê. Ka xala tu ji gel min xwe. Xwedê min. Yala. Ez dixwim hema yê li mal hey. Ez hema her vê nekê dixwim. Sêva. Şirîne. Eve jî tiriyê wer mêlê eve jî helîk. Xwedê fêqî wa. Ne derece yek e pitir e gelek ji derece yek. Xwedê zêde ket inşallah. La rast wek ê bizawqe. Hema mirov piçekê bêhna mirov tang bît mirov bête vêrê bêhnekê. Xwedê hema bêhna me nate. Bêhnekê derkevî Ma ê berê ji ber hinde sahî bûn. Dugavê bi Xwedê yani ve çend sal ez nehatime cihekê xwe. Razî pa me nîne. Ez dî çûm Hedokê şivê dî saet 12 nîvê ez hatime. Dê gotem gote ez namîne dê her çima. Heqî. Bes hindî bimînit dê xweştir lê. Çend şwê mastir e? Hindî bimînit bigove hilgirtî. Erê. Ne pêve. Erê. Hilgirtî hindî mînit dê xweştir lêt. Aha. Ha xwe wasa. Xweştir lê têt? Ne wekî vê eve ma dê pêvegî het û xilas. Erê. Eve eve namînît. Eve mînit bes geh pêve. Ne heku heku jê vedikin ne wekî vê xwe nagirît. Ev jî mînit bes ne wekî vê eve qewîtir e. Belê. Ev jî şnîka eve çendeke tatê vî minteqê ê çêl bir nacihin jî. Bes ew dorê ew ser çêkirî ney nacihe zîka hişik bin. Hema mezin bin ew temetî vê ma berxwe di hişik bî. Sebeb ew xwe dorê kinêrî ye dorê kinêrî li erdê dêm çêd bin û em tînine erdê avî. Mica erdê giranê hebetarî bî çêna bi hişik bin. Mica me êtîna dîn new ekedî me înan dî em ser çêd keyn ew baştir e. Ew baştir e. Evana dê mubdan temal hindî bimînit xop rizet wekî xurmê ne xop rizet jî wekî wekî rutaba. Bigivê ya min re ya min re. Wekî xurmê ye. Hin şîrîn be hindî rizet şîrîntir xweştir lê. Maşallah. Maşallah. Ha bigivê gelek dê bînin dibêjin malê nayne xwarinê. Aa kes ba nana xwe gemûre devê Ya min re. Belê da daniye mal û di heta law ev xwe çê bit li mal çê bit. Erê. Kêm erda pêve çê bit. Cewê sar çê bit. Yê ne ne yê sar. Hema wextê mirov jê vediket wextê mirov jê vekir şinîka xwe dê tebîetê xwe dê Mînit mînit dê xweştir lê. Ji van kulan da ma dê jî girek çû zivistanê mirov xwe dibê govê ev esas tişta. Eve jî vekirî ne? Belê. Hinarê dikirî. Xwedê mam razê we gelekî xweş bû û fêqî we jî gelekî xweş bû û me gelek bi xwe bir jî. Bila we sehet be çi gava hîn bêne jî her yê te ne. Xwedê ji te razî be. Ne ne me ji bîr nakin havînî jî dên mêvan te. Dirist e. Xwedê ji we razî be mam em memnûnê te weyne hewa rêka mala xwe da me hewa razê xwe fêqiyê xwe yanî hewa Em hesab keyin yê malê. Em gelek çi gava hîn bên ser serê min ser çawa bin. Xalat bû te jî spas. Ku ez êkem kesim te bo me axivtî. Ez te ji bîr nakim. Gelek Çi gava bên bara ra bên were mala we ye wer ne xwe fêqî. İnşallah bên xêr bên ser çawa. Wext fêqî dê ne me ev care wekî ev care nakim. Memnûn bû te jî te zehmet kêşa. Xwedê ji te razî bêt xalat. Ez memnûn im. Gelek spas. Bes bayîn qusîra me efî ke me çi bi razî we ve nehêla. Ne ne ama dî bixwe. Ema çine ma pê be hîn eket wextî da hîn divan. Ema bi sindoq. Camêrin mam Xwedê şa razî bît memnûn. Wala hîn çav vekirîne ez gelek memnûn e hewa. Xwedê bereket bixtî inşallah. Kurdistan warê ciwan cihê. Bele temaşevanên hêja nûke jî em ê li mala xaletekê ku ew jî xaleta Hîrê ye nûke jî dê gel axivîn gotine me ku ya sehbet xweş e û sehbetet xweş diketin. Çawanî xalet tu baş î? Gelek baş im xalet ser serê me hatin ser çavên me hatin. Wez'ê te hal ehwal? Hatina we. Em memnûn in têne te rêka mala xwe de em spasê te dikin. Bi xêr û selamet gelek xêr hat. Xalet gotine me ku tu sehbetet gelekî xweş dike. Vêca min jî ji ber hindê te hatine def bide. Xema Xwedê hêviya Xwedê hêviya Xwedê. Xalet bo me behsî jiyana berê bike. Jiyana berê ka ça jiyana berê ka ya çawa bû gel ya ev vê gavê em nûke tê de dijîn çi ferqî hebû çawa bû çawa nebû. Xwedê ferqî gelek hat mabeynê de. Çi ferqî hebû xalet? Nagehet devê derecê dî ya hîngê û nagehetê. Xalet bo me. Vê gavê jî xweş e elhemdulillah vê gavê jî xweş e. Xalet bo me behsî wa ferqiya bike navbera berê de û nûke de heyîn. Xwedê vêca wê ferqiyê ma wê ferqiyê yanî her nagihet ya berê. Vê gavê jî xweş e elhemdulillah. Serbest in, serferaz in, yê çin û yê tên û bê ew ê dî Tirkiyê û bes pa berê yanî mirovaynî hebî. Mirovaynî hebî, seradan hebîn, harîkariyayê ku didikir hebîn. Zibara te ba deh mirov dan, te xaniyê xwe xirab kir ba deh mirov dan ser banî kom bin. Vê gavê ew edalet nema e. Ebed. E. Xalet rojane berê çawa bi rêve çûn, ser çi bûn, hewe çawa xwe dan dikir yanî deramet we ser çi bû? Xwedê ser jiyara çiyayî bî. Ya çiyayî bî ya aqarî bî, garis bî, tehle bî, birinc bî, kuncî bîn, maj bîn. Ev e vêca davî hilnî yê dî deynî, davî rakî yê dî hat, davî rakî yê dî hat. Xalet te gencîniya xwe de te çi kar dikir? Yanî di gundî de. Xwedê hemî şûl me dikirin. Wekî? Wekî teşiyê, wekî gora, wekî eh şûlê. Te bêrî kiriye xalet? Eh eh Xwedê bêrî me ya kirî eh eh. Xalet ka me behsê bike mosa zanî ku demê roja êkê bêrî ava bi şivayîn de dikir ew çi mesele bû? Ew da çîn bêrê, da çîn bêrê, sere bêrî da gazî kir. Hemra da gazî kir, de werin gelî bêriya da biçîn. Da rabîn sênî kir xwe, êkî mêwîj û êkî kezan û hîngê eve bîn. Êkî sabîn û êkî doxîn û da bîn bo şivanî da çîn. Hêka da bo bîn. Da hêkekê deynin ber ewê diya şivanî. Da çin da ewilî kupalê şivanî şikênin. Bereme ji vê çi bû xalet? Yan edat û teqalîd bûn yan meremek pê hebû? Berê wesa bî heta vê gavê wesa bî e. Da ku palê şivanî şikênin, da wê hêkê şikênin, da bi serê heywanetekî ve wê dîkin û. Û şivanî çi nedikir, çi nedigot? Şivanî çi nedikir, vêca da bazinê wî ku palî da pê ve hûr hûr kin, avê da bi serî dakin. E erê Xwedê eve keyfa bêriya bî vêca dayên da biznî din bêrê, eve sere bêriyê li vêrê, şivanê li vêrê û eve bêrî hindê li vê alê û hindê li vê alê û aşîrkê tan û tiştê tan herê kekê li dev wê li wêrê û. Xalet hûn her roj çûne bêriyê yan hinda roja? Em her roj çûyn. Em her roj çûyn û demekî jî du dana. Du dana e. Bangê êvarî da dit da çîn bêra êvarî. E. Da çin bêra êvarî da doşin da înin da meînin da me dikir penîr me dikir jajî me dikir hirî û tiştê tan xelkê dikirin tişt bi xwe dikirin. Ha bes bi xwe dikirin yan hewe difirotin jî? Ne xwedê firotin nebî. Ne xwedê firotin nebî. Baş e xale. Xale bi me behsê dahata di berê bike. Dahata di berê çawa bûn? Eve jiyara şivanî bî. Dahatê di berê, dahatê di berê da bêjin pîlik hebî. Vanê têlefon û filan nebîn. Da êkî tiştî kurê min da firêkin mala bîkê da bênê em dê filan rojê, filan gavê em dê êynê. Vêca ew da rabin da welêkin, welêkin, welêkin. Bêjin êkî bankî hindî kir tavê da îna derê got pê mir. Eda kin tavê da, da avê lê kin û û va mala bîkê jî da xwe dirust kir. Heta roja dî Tirkê çûnê. Da çinê vêca vê gavê daweta me ye ya îcaxa me ye. Em zadî çênakîn. Îcaxeka dî dê çêkit. Sê roja ew dê zadî çêkin bo vê îcaxa dî Tirkê. Wek mirovayînê? E e ne ne ma gundatiyê yanî îcax bû îcaxê. Yanî li xwe lêk vedikirin kanê. Çendê gehan çenda. Sê roja da. Xala pa dibêjin bîko zava ê ku du nedît pa xwestina wî demê çawa bû? Ne wela nedît. Pa çawa dixwestin yanî kî bû çi xwestin û hema danê û e hema bêyî me. Yekem kes bîk dîtî zava bû. Ev ev qulaçkek bî, ev qulaçke, ev qulaçke. Da palhê vêrê ve vegirin. Heşt roja ew pal heda mînit vêrê ve. Heta heştî xilal bî, şinika da palhê jê vekin. Şinika xelkî pêkî dît? E e. Na na çûn dev ba biçîk û miçîk çûn dev bî tê û derd ket û zîrek bî. Xalet ya te bi xwe çawa bû? Me behs daweta xwe bikin. Xwedê ya min bi xwe dabû te bêjim ya min bi xwe ne dawet bî. Em wan kiçik hatibîn. E e. Bû çi ya toz yeke bû? Xwedê babê wan mir bî. E em jî ji maleka binemalîn. Bêjnê Sîswê Elî muxtar bî, e, muxtarê gundî bî. Babê wan di gîzê de ket mir. E. Xalat û te û zelamê xwe hewe ê ku du dît bû ê ku du niyasî yan? Ne bi xwedê me ê ku di ne niyasî. Ma wisa sidfa bi riziq bû. Salfe heval hebîn. Gotê da rabîm çîn kiça filan kesî bi xwedê kiça wî gele baş e em dê çînê. Got belkî nedin me filan e min du birayê enîn jina hebîn ku belkî bikin pê gorgingê pê gorg bîn. Wala rabîn hatin hatin wêrê me got babê me em we nakîn. Me gotê em we nakîn û ew jêk dûrîn û got xwedê babo da bo te bêjim ev qese ji ça ji bîra mirovî naçit. Ev e maleka têrmêr in. Xelşî zalama dikit kes şîb jinka nakit. E e eve qesa babê min bî. Erê wala. Bo babê min gelet baş bîn elhemdulillah Xwedê bo babê min wesat baş bîn wesat baş bîn durîneka wî ba zibareka wî ba hol teqekê çûn. Ez heta mirinê kovandara yê di mirîn yê di vê gavê ne. Elhamdulillah. Min duê dimayne ferdo kurke min ê dimayne. Babê wî êkê wî jî. Xwedê ji te razî bin. Duyê tim falê ne. Babê wan topê kuşt. Êk ji banî da çû xwarê ji vî kêmtirê bî Xwedê heşt salî deh salî bî. Erê wallah. Xwedê jê razî be. Xalat û gundê we bû mirovaniyê çawa bû? Di berê de heta nûke. Wala di berê de gelet baş bîn, berê de gelet baş bîn. Yanî wextê harîkariya êk û du dikir eger êkî karek heba. Pênc şeş îcaq bîn. Pênc şeş îcaq bîn. Çi çi bûn ew îcaxe? Mala Birhîmê ew cuda bîn, mala Hamidê cuda bîn, mala Êzdînê cuda bîn. Yanî her yekekê babikê xwe hebî. Û hemî navêk de dijiyan. Hemî navêk de dijiyan. Hemî aqarek bî, hemî çiyayek bî, hemî vê gavê hindî xezîrê minî sax, sîso. Heddê êkî bî çoba maziyekê, çoba kezanekê bêyî wî. Îlleh ku gazî kiriba, pêk ve şoban kiriban. Rezûbîstan jî hebûn gundî. Hemî me hebîn. Ha çi û çi hebûn nav rezûbîstana de? Xwedê ew ê dî bahîvt kêm bî, vê gavê bahîvt mişetirê ne. Mêw bîn û simaq bî û ev ê aqarî jî gîz bîn û birinc dikirin û maş û nîsk û tiştê tasa dikirin. Tehle û garis û kuncî û Jiyara me li ser vara bî. Dirîn û kezaxtin û. Erê wela me harî zelamê xwe dikirin. Çûn harî adet kir û çûn harî dirîn û çûn harî vecemand û. Yanî jina jî harî hevjîn. Bes rastî yê me berê ve wekî doskiya nedikir. Yê doskiya piştî dikêşan. Yê dexlî. Ewe çi dikir? Ne. Çi dikir? Ne ne ma ke me milek tiştek harî kir ba baş bî. Ne ew şolê wasa me nedikir. Û zivistanê xwe le tewa zivistana çi dikir? Hewa çi bi xwe hazir dikir? Xwedê zivistana pan ev pê rihe tişte jî nebîn. Xwedê ha ve babê vî ha hindî vî tê nebî. Ker bî bê mene. Xwedê da çim berê ve çiyayê pasê heta nîvro neqla xwe ya dara tîna. Dara dayînin deynin wêrê sope bîn û e. Hîn jî çûne dara harî wa an bes zalam çûne. Xwedê hindek jinik jî çûne. Û hewa çi xwarin bi xwe çêdikir pahingê mucemîde û tişt wisa nebûn hewa zerd kirin. Hewa çi bi xwe zerd kirin. Zerd kirin Xwedê hişt kirin e hişt Çi tişt hewa bi xwe radikirin bo zivistanê. Xwedê jajî hebî penîr hebî qelî giya hebî Xwedê digotê digotê şîmirkê. Ca zêya yeke dibên şîmirkê dew çî şîmirkê. Geleke zerd kir bên jê ta bes xwarina wî gelek xweş bî. Tolk hebî ev giyayê te wê dî hebîn. Û me çê dikir me hazir dikir ew qelî me dikir. Qelî her sal dastê çar pezeka kujîn. Dakîn qelî hestiya da pêrê vekîn û qeliyê dakîn amanî û mêvanek hat ba da helênîn kîn ser girarê û. Yanî hewe hazir kir bes hewe rat kir? E e me hazir kir qeliya xwe dakîn dakîn qozanê dakîn mencilokê dakîn çi amanê hey. Ha dana kîre heke we rat kirî. Hema li çilê netat. Heke qerisî ewê dî bî qe bila heyveka dî lêre hebe çilê nayê. E hema dayînî helînî û kî ser girara xwe. Ya xweş bû her. Ew tama devê me de. Û rîm bî ma ev donê vê gavê bî. Hê şev tama devê me de. Wala hêj me çekê ma yê par me hebî. Li gundî me hebî bes me birhan terê wala. Daweta da vê Japanê da çim bîkê înin. Eda bîkê înin. Zava da li ser banî axê pêda kito. Ax bî. Bo çi xelat bo çi ax pêda dikir? Pat got tu berke kir. Yan çawa ev adet û teqalîd bûn yan? Ma ya qedîm bî. Pêşeşek da gel zava çin serbanî da axê serê bîkê da kir. Bîkê da bin jûr vêca pa bîkê kesê nedît. Vêca da roja duwê da menceleka girar û avka da çêkin. Avik jî nebî ma girar bî. Vêca da qet çin serê bîkê. Yê sêhnîka mêwîja û yê kezana û yê gûza û yê doxîn û yê pirteka sabînê û eve bî. Yanî ev tişte birine serê bî ku zawa? Eve eve bîn eve bîn ku serê bî. Sê roja a eve bî. Sê roj û sê şeva hewa dawat dikir. Erê wala. Xweştir bû ji vê gavê tu dibînî? Erê wala xweştir bî. Heke dehol û zirna heban tînandin ew digotê ebûkê canê li ba mernê. Ew du tik bêj bî. Êkê dî tirkê digotê emo. Î du tik bêj bî da xelk patê tê leka ditê da xelkerê sabînê ditê. Ew du tik bêj bîn. Û hewe jin jî hebûn narînkê digotin tişta san bes zelam. Ne ne me hebîn. Ji ta bîn ew. Û dawatê gundê hewe kî bûn? Tu ya dawatê bû ew nexalet? Xwedê ez ne hin dawatî bîm. Pa hindî el mal baba xwe biçîk bîn û ber kehera û ber pazî û piştî çûn jî xwe dan eyal û dukan me hebî, dukan me hebî. Bapîrê wî dukan tîna me dukan hebî me kirîn û firotin dikirin. Wextê hîn çûne avê. Çi cara çi rêdanê tu sane çêbûne çûne ser kaniyê yan bêrê. Rêdan çêdibîn, rêdan da çin hindek da vêca çin ser avê da xwe lêk din da cerbî da deynin ser mil kehniya me dûr bî. Kehniya me heçku ji vêrê çin hat çin serê mila heye çin wêrê. Hind kehniya me dûr bî. Bes heçku em neçûyn û bên hind da xweş bî hind da bi zewq bî. Ha pirekî ve dihat dikir û narîn got çi disa. Digotin hindeka digotin hinde û ji xwe aqarê me. Heke tu biçî belkî li wêrê nîşa te bidin. Xwedê şwermê lê heta çûban kehnî belavê. Ha hind qedera saetekê dûr bî. Bes heç ku ne çûn û bên. Yanî hind di sivik bî. Û da meşk û bêrê di xwe kanê da nanê xwe pêjin kanê çêle kanê çi da bi ser û berkin da biçikê xwe kin parzînî da û da çin wêrê adê. Xalet em gelek memnûn teyne te rêka xwe mala xwe de me û te de. Gele ez memnûna we me ser serê me hatin ser çavên me hatin xêr û silamet hatin. Her sax bî silamet bî inşallah. Ser serê me hatin ser çavên me xêr û silamet. Ez xwedama te me Xwedê ji te razî be Xwedê. Belê temaşevanên hêja nûke em ji mala mamê Me'mûn hatîn. Rastî gelek xweş mirov bûn û camêr bûn qedrê me gelek girt. Em ê tadîna mala gundiyekê dî ku ew jî Mam Yasîn e. Mam Yasîn nûke mijîlî karekî ye ka te biçîn sehkeyînê ka ew çi kar diketin. Gel me dabû. Selam aleykum. Ev ên çi dikin mam? Xwedê qatê. Ev çi minasibe ên vî çi dikin? Hema bû xwarinê yanî bû me bi xwe. Ev ê we bû? Belê. Hew heye pazin bizin. Pêşeşekê teyne. Xudan dikin. Belê me serjêt kirin payzê vihînî hekekî pêşeş kewa serjêt kirin qelî. Kesê ev zeyte fewe nedixwar. Hemî qelî bî. Û xaseten goşt hişt kir yanî ewî vetî bi rista ve hişt kir. Goştê hişkirî xweştir e şê selaca de. Hema goşt çû selacê de tazî bi cemedê girt û berda tama wî diçit. Yanî divê hişk ken hîn. Ne. Hema gîskeke dê bo xwardê hebû şîvê ke xwe de ez ket. Dikene çend şîvek. Hema ev pa şîveke biçûk dê bi xwe bijêrin û hema ev ye. Wela berî ne jî me berî du rojê me yekê dî serjê kir. Ev hema nêrbîn hema bo serjê kirinê ne pa dê çi dikin bo eyala. Yêtmê jî hew hene? Yêtmê me yê birîn tehlava yekî me bi xwe dan kirîn. Ew ne ev bê mane nêrin. Şîrê we jî bi xwe dikene di micemîdê de û difiroşin. Hîn difiroşin hîn? Ne wela berhindê nakevin. Heke wê pasa bit mesela rast bêjî bes vê dî bernakevit hema bê rêçal nexweş e. Mesela ber hovînê mesela rêçala masta sertûke yanî ew gelek yanî xweş e. Ne wekî yê kiryariyê wekî yê mîladiye. Gelek ferq e wan hema cemaet hemî zal dijî ferq e gel. Mam hebû çi yê mê ji vê rê birîne? Elal esas em neşên bi xwe dan kir ew de me bi xwe dan kir ma. Yani şivaneke bo xwe dan kir. Me bi xwe dan kir camêreke. Wîrê dikete li wê rê? Manê çû biharê. Pa vê gavê ne. Heta biharê mesela dê defî bin bihareke xwe de hez kir em sax bî nemirîn. Şirî dên vêrê mesela xwayînê vêrê dê doşîn xwe. Pa vê gavê heke ew dê ne wextê xwarinê ye şîr û tişt wextê xwe dan kirinê ye. Bes kewalê vê gavê bes qerî payîza vê hînî heyva 11 ya 12 dizdehê ve heta dozdê kirin qelî. Xwe dê xwe gore ser jê dikirin. Def me me bi xwe bîram tê me ser jê dikirin. Goştê hişkirî xweştir. Hema çûn min cemî da da selaca da ewa da nexweş bi tama wî. Xwe heta hesib ke jojî ne jojî bin erdî yanî xweştir yê cera û ewa xweştir şêt van selaca da. Çi dikin jojî bin erdî? Tin cera û dikin di bin erdî de û heta vê hînê salê tînin derê. Mesela evraz mesela vê pasayê dikirin pîsta. Pîstê te jojî çêdikirin xelkê evrazî ya bêne qeşûr ya tîna bo firotinê wê hînî xemê yê penî bî. Vanê zozan e ferq e ne wekî deşte ev giyayê xwe jî dikirin nav de. Gelek mîn te bin erdî ve? Teqrîben bije heyva heft heşt ma bin erdî ve heta heyva 11 heta heyva 10. Wisa vê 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 hînî vanê wextê Îdayîndeyê da xwe. Hemî joj û penîr û yê xweş. Tîna menteqê wan jî bi xwe difirot, alemê jî dikirî û ne wekî meselen yê selacê ye. Yê selacê ne xweş e. Erê wala. Mam rojayên te li gundî çawa derbas bin? Hê xwe bi çi ve mijîl dikin? Quranê em çîn hema dara û em çûn aqarî û ev sala em çûn kezana û gihîşka û tiştê di hosa me dikirin. Înan bo firotinê an bo mal? Xwedê bo firotinê û bo biradera û bo xwarinê û Camirek heme hewce bitê belê e. Ewa raz jî heye raz? Belê e. Raz jî me yê heye. Çi nav razî do heye? Wala mêwin, hijîrin, bahîvin yê dê. Ev ê dî jî mesela yê ovî hijîre, xoxe, bacanke, tiriyê ovîye, bacank û bacan reşk û filfil panê gunda wisa ne. Ema yaho ye. Gûze, ev e yê li oviyê ye. Yê dî jî kezan û bêk û tiriyê dêm û besê xeberî hijîrê kitkan bênê ew ê tir gundê dikev yanî gundê kevn e. Yê dêm e yê ne yê ovî ye. Ma bo me behsî gencatiya xwe bike. Ka te berê de çi şûr dikir yan çi kar dikir te çawa rojên xwe de. Eynî jî tu zanî me. Yanî ferqiya vê gavê û berê bo me bêje. Berê bi sabrîtir bî xweştir bî. Bêje bo çi got ava bî. Her me meselen yê spêde re bî çû cotê xwe yê şivanî çû şivanî yê cotî çû cotî gund ava bîn. Pas lê hebîn mirov lê hebîn vê gund berdayî ne çu nexweş in. Bo çi mam tu dibêjî bo çi vê gavê jiyan gunda kêm bûye? Tu zanîn ba vê gavê meselen nîne kar bi hemû tişt kar me destê xwe şol kir. Mesela ji birincî bigire ji genimî ji nîskê ji cehî ji nokê hemî dest karê me bî me bi xwe dikir yanî. Ev ê bese xeberiyeke me hat hat heke nehat jî bi xwedê hema mayîn ve meht li vê dem kirî. Berê ne wesa bî. Pas jî hebû. Belê. Pas şivanî kiriye te bi xwe. Ne bi xwedê min bi xwe nekire. Bo çi? Quranê birayê min çû ber min ez mam şolê milkî ve vêca bilî şeke cayeke wisa nobanê ba. Min nobanê ba ez av kem noba xwe kem subay biraderekî dî subay cîranê min subay dî heta mesela vêca 10 15 roja heta serat gehişt me. Hingê gavan û şivan hebîn Pas pîhînî netan meselen mal jî mal çolê şikefta mal evê dî me şîv bû şivan hat ber. Pas netat gundî da. Her bira zozan a. Ne la mal def me meselen şivan hebî mesela qerê dayê varê ev şivan nû min mesela ya şîvê ez a şîva şivanî bim heta spêde ez a nobê lê girim. Dayê varê ve şeveka dî cîranê biçit şeveka dî da êkê dî çit. Ya hosa biye. Mirov lê hebîn. Vanê her tiştê hebîn meselen dinyayeke meselekê de bin ya mirovan e. Xwedê mirov lê nebin nexweş. Bera xwe de van gundên me hemesê xeberî hemesê çirmalekê lê mirov lê nînin. Berê mirov zebîn bi xwe cot kir, şol dikirin, dar tînan, karwan dikirin. Pindeya xweş bî. Panike sere deriya xelkî gundî gelek. Ne wekî ya berê ye? No. Xwedê pa vêga bese xeberî tu zanî hingî vêga vê tiştê me çû. Vêga vê tiştê me mesela naçe te vêga sêva me ya meselen xoxe fîqye mêwîje tiştê mirovî naçet. Yanî bi koteke heta diçet. Xwedê duya zî gel biraderekî hatim xwedê got ez van sêva dibim bese xeberî got çi naçet. Ji wan sêva hemû sêva berwariya bû yê sêva Amerîkan jî. Wî hîlê bese xerîbe zeviya sêva bar bike da 20 hezara, bi 3000a, bi 10 hezara. Yel dî dîja gora zeviya mirovî û sêvê mirovî. Em et firotin. Hîn dê çi li vî hiriyê kin? Dê vî hovê. Dê hovê? Ya bizinê ye la. Gîske. Yani mifajê dît. Vî pîtî jî mifajê. Vê gavê mesela ne manê hema dê hovê jî. Boçî? Pomanê hingî vê gavê hingî hebîn tevinçî heb tevinker hebîn enî dakin çante dikir cihal dikir xarar bû kayê bû karwana me mûş dikinê me genim dikirê birinc dikirê vê gavê telîsê tey xelk xwe zehmetê çênake. Rast bijî. Dinya jî pa her dinya dinya ye bes pa hatî guhorîne mesela nisbet tişta heke pa her dinya ev Nike bû dexuştiran berê. Quranê pa vê gavê baş e elhamdulillah vê gavê mesela baş e ev zehmet e nema cot û kêl û filan û em laşîn tiraşayîn derê û cotî kîn û dawama me hestî ku zîka pela ket ala sidam çû ba me nehdehtanekê germî hovêt bon yê cehî hovêt bon yê nîska hovêt bon nûka hovêt bon vê gavê pa çêtir e. Vîrexê. Mam em dê rabîn nûke xatira xwe xwazîn. Xwedê ji te razî bît û mala te ava bît înşallah. Gelek memnûn. Spas ser çava mam. Nûke em ji dev Mamê Yasîn hatîn, em hatine dev xêzana wî ew jî Xaleta Kurdistan. Xalet çawa nî? Elhamdulillah me saxbên gelek xêratin ser çava. Gelek memnûn sax bî xwe. Ser çava. Xalet cewekî xweş e ha ji ber sopê û Belê erê wala banê sopa xweş e zivistan e lazim em sopa dara hilkil vêrê. Ev e kengî hewe dana? Xwedê evrê me ye deynay ma bo şansê ye Xwedê. Hemû baş em demê xwe da gihiştîn û Xwedê ji te razî bî. Dara înş kî vetîn dara? Xwedê em çiyayê tînî. Kî çî te dara? Zalam çine motorî dibirin û bi teytira tînin din vêrê bivirî qet qet dikin û qayda sopê lê dikin. Hemû hîn ji harî dikin? Em harî dikin em kêşin deynîn serê. Ê gelek baş e. Xalet bo me behsî gencatiya xwe bike. Gencatiya xwe yanî te çi kar kiriye, te çi nekiriye hema behsî gencatiya xwe bike. Xwedê bira em ê çûne bêrê. Ê em ê çûne me bizinê dûtî, ê em ê çûne dara, em ê çûne me sêvê lêkdan, me tirkê vewjetî, me hemî şolekî narî zalama. Bawer ke. Bo me behsî bêrê bike. Bêjin bêrê wextê ewil car çûne bêrê av bi serê şivayn da dikir. Ew çi mesele bi me? Roja ewil çin. Roja ewil em jinê da xwe kom kîn da çîne bêrê û da her me hediyekê bû bi her kesekê pişt ewgê xwe ve. Bo çi hediye bû dibirin? Xwe dema roja ewil bî bi keyf bî. Xelk çûne bêrê da hediyê wan dinê û da şivanî xafil kin û da rahêlin şivanî an da avê pê da kin an jî heke birkek heba da havên te da ter kin. Yanî ew hediyê bû birîn bedel vekirin. Me digirt me digirt avê di birkê de me av lê dikir edetê di bêriya wisa bî. Eyê berê. Yanî ev ji berê maye ne ku çi merem pê heyne. Ne ne ma berê wisa bi ez ê gavê werên we nakim. Ew edet hemiyê bir haye ma her yeke bizinê xwe di kutana xwe ve bi xudan dikin û doşin û rabin ser xwe. Çend sebra dengê agirî û sopa dara û. Xwedê xweş dike. Hema zivistanê sopa dara di xanî ve nebit bê sebr e. Çawa bû zivistan berê? Zivistan berê çawa bûn? Xuda me herek vê gavê bû. Ez hingê bi kera çûnê, dewara çûn dara. Vê gavê elhemdulillah dinya pêş ketî motorê te heyn, tetirê te heyn, bi xwe tînin virê denin serê birin bi xwe qayda sopa xwe lê dikin dirist. Ne ekî berê ye. Yani çi ferqa vê gavê jiyana berê û jiyana vê gavê defte dîtina te? Vê gavê xweştir e elhemdulillah. Dinya Yani bo te vê gavê xweştir e ji berê? Xwedê berê jî nala vê gavê xweş te rastî. Temîn te re vê gavê sareyê te hem berê nebî. Dewara bî. Da çine karwanî bi dewara bî, da çine dara bi dewarî bî. Vê gavê elhemdulillah sareyê te heye. Çi hedê tu bi çiyê sare ne. Erê wala. Xala dihatit berê. Dihatit berê çawa bûn? Dihatit berê panekî vê gavê bî. Çawa bûn? Dihatit berê hindek bi hêstira çûnê. Çûne bîkê. Bi dewara tînan. Vê gavê elhemdulillah sare ne. Çawa bi dewara tînan bîk? Gunda. Ke vê gavê ger guhekî babîrê çima ji yekê re xwest ban da bi dewara çinê da jinik alê siyar bin jinik. Ke zivistan ba û befr û baran. Zivistan ba havîn ba da bi dewara çinê. Çil bîkî nedan ma? Ne da jinikek ser spî da bîkê li pişt xwe siyar kir. Belê pişt xwe siyar kir û wisa digirt. Girt? Destê wisa pişt ve digirt û. Û tiştek ser serî da da? Xêliya sor. Yani da baran tişt lê neyên. Ne ne ama havîn jî ba zistan jî ba xêliya sor île dene ba ser serê bîkê. Boçî? Da ser spî pişt xwe siyar kir û destê wê givişt û da neket badê. Başim ve mosa hazir ki da kes nebînî. Ne ne. Ê wasa jî da kes nebînî jî ma edetê berê wasa bî. Ne kî dê gavê bî. Û gotin heko bîktîna axib serî da dikir. Da zava çin serbanî. Serê te da jî hatiye kirin? Da zava da zava çin serbanî û. Tu bi xwe dike tu neyêşiyayî? Ne. Tu pîs nebûyî? Ne. Da zava çin serbanî heta bîk hat ba an pare ban çiklêt ban an dasa pê xwe li axê dit an genî havên ser serê bîkê. Bo çi wet kirin? Xwedê wekî ew jî yekî xêrek e tiştek e. Yani bereket. Be bereket erê wala. Xaletiya te çawa bû dihata te bû me behs dihata xwe bike çawa bû? Dihata min Xwedê ma çi bêjim ez nîvek sarê ayîne û nîvek bi dewar ayînim gunda. Çawa? Pa heta rêk nebîn gundê me heta cihekî bi sarê ez dînem şê bez lê strês diyar kirim. Wekî ne. Te ji zivistan da giran navîne? Belê. Te zivistanê da giran navîne? Dot. Nala payîz bî heyve 11 bî af heyve bî. Erê. E baş elhamdulillah. Û ya hewa ya te jî sê roj û sê şeva dawa dibûn. Vê gavê jî ne vê gavê ma. Ma şir nedibûn? Ma şir nedibûn? Ne. Xweş bû yanî? Sê şev û sê roja dawa dikirin. Ez meriv gelek wastî, meriv rojekî vet wastî. Tîngê wasa bî. Ne. Xweş bû te jî? Baş elhamdulillah. Û te zava dîtbû? E. Em dît. Eleqa te tiştek hebû? Wa çawa te niyasî? Xwedê em hat pêş min û Xwedê nivêsî. Yani çawa te niyasî? Mirov we bû? Ne em yeka wisa bi rêka hindek andî bî. Mirovên me ew jî her çûn û dihatin. Hema wisa Xwedê hez kir. Wanê dibêjin yê di berî hingê nedîtin bî ku zava île bin periyê. Hatî pêş min rastî. Bes wekî dî bo eleqe min gel nebî rastî Xwedê. Erê wala. Yani rehma risak bû. Xwedê we keyf xweş ket inşallah. Xala tu baş î? Baş e elhamdulillah bi xêr û silamet ser çawa. Xala te vî cewî em hatine ji derve ne saxra ma? Ne wala gelek xweş e. Xweş e? Xweş e gelek. Tu fêr bûyî? Belê. Ey xala hîn her vêr ne an hîn çi ne Duhokê? Xwedê em ê li Duhokê ve teqrîben heyvek te em ê hatîn vêrê. Hîn bû çar bine vêrê raz û tişt hene? Xwedê bîstanê te hen zeviyê te hen rezê te hen şolê te hen. Belê. Hewa çi ye xala nav bîstanê? Wala ma sêv hebîn û tirî hebî û bacan hebîn û gelek tişt hebîn. Belê. Xala bo me behsî berê bike. Behsê berê? Eh. Bo em berê bes vêrê bonî ne çûne Duhokê ma ne? Belê em vêrîn berê. Çawa birêve çû? Xwedê berê hema me bizin hebîn û me heywan hebîn û me mirîşk mişe hebîn kê mirîşk diviyan kê dîkili diviyan kê tişt diviyan me difirotin hêkê di kurdî me dixwarin yanî gelek mişe Xwedê tebeqê têka min lik dan sadile min difirotin yanî me nedixwarin. Berfirehî bû. Berfirehî bî. Masto serdî heta zivistanê sênikê serdî Xwedê min dikir min cemîdê de yanî geleka de min de vî sertîkê sala hişkî vetînî. Ma kî vê gavê mastê bîladî hema min hez jî nekine min nexwîn jî. Û nike çawa ye xalet? Xwedê nike vê gavê wisa nîne. Vê gavê ne bizin mane, ne mirîşk mane, ne çi tişt ma pîviya kiryarê û dikana ve. Nike çi heywan nînin? Xwe me tiştek nîne. Hemî me firotin. Teqrîben 60 mirîşk tê hebîn me heyn. Hûn çûne dokê berhindê hewe firotin? Belê manê ma dil vêrê çikeyn. Xelk hemî çûn me çav li hindek akir ma em jî çûn. Êkî dadî fêkî. Belê erê wallah em hemî çûn. Xalet. Gelek xweş bî. Tiştê kurdî me dixwar, ê paqij, şêla û nanê ewê dî. Wala ji min re nan û ka desî pehtin wê re ha gijlokeke lê dikê zanî çend xweş bî. Ka desî dikê penîr heke me çê dikirin. Tu her çê dikî? Belê ez her Û em vê re negihiştin. Heke ez xwe gelek hez jê dikim. Ma heke te zî ka goda bi te pêjim. Wala xalet her çek ku te çêkirî. Spas bo te memnûn. Pêjîn da ka desî dika xwin çayê xwin. Heke ez zî bo danekê dest bikim bes bo direng e. Erê wala bila bo careka wekê xwe dihez kin. Bila. Xalet bo me heyranokekê. Heyranokekê? Serhatiyeke xweş yan jî tiştekî tu bi me bêje, pêşkêş ke bi me. Civan heyrana. Me dest xalî nefirikeve. Ê civan ez zan bes ma nizan bîra min re dike bi xwe tê min gelek digotin rast. Bîra xwe bîne. Madem te gotîne di her êk bîra te yê. Got navê gundê me gundike, kaniya gundê me şirike, muxtarê gundê me kurike. Evîniya min û lawê min delalê dilê min eşq û evînî bî ji ker borike. Xala te behsî eşq û evînî kir. Bes rast te eşq û evînî kiriye yan ne? Gelek. Maşallah. Xala te min a dil te re. Ne ne. Xala te zelamê te te bi hejî genşî bigirî ana ma rizq e. Xwedê min nedîtibî jî yanî gelek masterê jî bî. Yanî te hejî kirî tu negihiştiyê. Ne ne negihiştiyê. Nigme epa min yê lewdiyê min cem'a bêgova min gotê wer mêlêlkî ve xabîrê derbas bî tu hatiye vêrê çi ma kes dî nebî. Min got pa nizanim ez heniza pa ez a biçûkî jî min rastî min şî pêkê emrê min 15 sal bî. Yanî tu ne wer mêlê bixwî û tu wekîrê. Ez gulî me rixa bêgova ser çav sax Ji te re memnûn ezîzî bi xêr û silame ser çav. Xalet. Ere wala xweş bû. Gelek spas bo te xalet ku te ew heyran nike bo me gotî em pê xweş bûn gelek xweş bû. Ji te re memnûn ezîzî. Spas bo te xalet memnûn. Wala min gelek zanî rastî bes min ê ji bîr kirî. Me bes ê got. Em jî manê em ê pîr me ji bîr kirî manê biçîkayî gelek xweş bî. Em bi zewq bî vê gavê me zewq nemaye ew dî nemaye mane berê gelek xweş bî. Rast e ferq e bes pa te bes bi me ê gotî. Însan jî heke roj bi roj êdî bî panê ferqî dikevte însanî jî. Spas bo te xalet em pê xweş bûn gelek memnûn. Ezîzim xêr û silamet hatin ser çava hatin her sax înşallah. Belê bînerên kenalê Nîber, bînerên bernameyê Warîn. Eva bûye ev cara me diviya pêşkêşî çavên hewên berez bikin. Li gundê Wermêlê em di xatira xwe şewe xwazîn. Rastî cewekê baraniye wî sar e şal jiya kiriye lê her çawa bîtin keyf û xweşiya van mirova digel me kirî em dilxweş kirîn. Heta em warekî dîlgehîne yek bibînir jî çavdêriya Xwedê. Kurdistan ya rengîn e, hemî mirg û kanî ne. Kurdistan ya rengîn e, hemî mirg û kanî ne. Bila dinya bizane.